Cejna Newrozê li bajarê Amedê bi girseyê hat pîrozkirin. 21 Adarê roja Cejna Newrozê de welatiyên bajarê Amedê danê sibê ber vê qada Newrozê wekî avê herikîn. Di qadê de kombûn û Newroza xwe bi dilekî xemgînî pîrozkirin. Lewra ji ber qurbaniyên ertêja bajarê Meraşê îsal govend nehat gerandin. Kilamên govendî nehatin strandin. Şahiya Newrozê ji aliyê HDP ve hat bû amadekirin. Ji bo wî siyasetvan yek bi yek derketin ser dîkê û peyama Newrozî gihandin welatiyan û behsa hilbijartina çardê Gulanê parlamentoya Tirkiye û Serokkomariyê kirin. Dema gelê Kurd bigêşin mafê xwe. Dema gelê Kurdê o siyasetmedarê Kurda ji zîndana derkevin. Dem ji bo mafê gelê Kurd, pêşeroja gelê Kurd rastî daxwaziya me û armanca me ev e û em ê li ser vê armancê xebata xwe berdewam bikin. Armanca me ev sîstema faşîst em bi dawî bînin. O sistemek hemû gela hembêz bike, sistemek watê yani em vê hilbijartinê ji bo pêşeroja gelê Kurd û ji bo demokrasiyê em xebatek girîng bimeşînin. Di qada Newrozê de gencên Amedê ala Kurdistanê di gel wî wêneyên şexsiyetên nemirhildan û di nava qadê de geriyan. Agirê Newrozê ji aliyê gencan ve hat pêxistin. Siyasetvan û welatî hêviyên xwe ên ji Newroza 2023 anên ziman û gotin hêvî dikin ku di nava Kurdan de yekîtî bê avakirin û aşîtiyek mayîn de li Tirkiyeyê pêk were. Îro jî qada Newrozê em dixwazin peyamê xwe eşkere ji dagirkerî re bêjin, hilbijartinek pêşemê ji wan re jî bêjin. Daxwazê Kurdan e. Daxwazê Kurdan çi ne? Kurd dixwazin ser axa xwe azad bijin. Kurd dixwazin ser axa xwe bi zimanê xwe biaxivin. Bi zimanê xwe perwerde bibin. Nasnama wan bê nas kirin. Yani bi her awayî azad bin. Ser axa xwe statiya wan hebe. Xwe karibin îdare bikin. Ez Newroza 2023 li çar perçê Kurdistanê li hemiya pîroz dikim, li hevalê şerdan li hemî hevala pîroz dikim. Ez li hevalê me li girtîkê de ez li hemî hevala pîroz dikim, li Sirhedîn Başkan jî pîroz dikim. Büyük ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Di şahiya Newrozê de mêvanên ji dervê Amedê hatibûn jî amade bûn. Stranbêjên Kurd û Tirk jî kilamên xwe ji bo welatiyan gotin. Li ber dikê carcaran di navbera beştervanên şahiyê û polîsên emniyê de gengeşî jî çêbûn. Di nava van gengeşiyan de polîs gasp bikar anî. 5 polîs jî ji ber kevirên welatiyan birîndar bûn. Nêzîkî 200 welatî jî hatin binçavkirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.